Niha ez li êk li sertiraşxanên parêzgeha Dihokê me ku di nava di vê sertiraşxanê de pertûkxanek hatiye danan ya biçîk ku ev pertûkxane va hîn dibînin ji layê genceke parêzgeha Dihokê ve hatiye danan ku ji ser kîstê xwe Pertûk înayne û wekû xwebexş danayne virê bo ew kesê dihên serê xwe tiraşin heta ku dûra wan bihêtin van pertûka bixînin. Ev proje ji layê gencekê Dûkê bi navê Şiyan Kanî Sarkî ye. Ew bi xwe niha gel min e bizanîn ev fikre ev hizre bûyî çawa çêbû, bû çi vî karî diket, kî piştevaniya wî diketin. Kak Şiyan destê te dixweş bin, spas bo te. Çawa ev hizre bo te çêbû û Çend mezaxtî pare li vî projeyê çend? Hîn bi xêr hatin ser çava. Wextê ez dibînim ku her gencek çêtin xizmeta welatê xwe dike bi rikekê. Wekî êk ez hejêkerê di pertûka û ez gelek hez xwendina pertûka dikem. Min viya ez harîkariya genca dikem ku wan ji vê xewekê hişyar kem û her çi nebît ev şêm ev tiştê ez dixwînim min divêtin kesê dewrûber jî mifa jê wergirim. Ev hizre bo min çi bû ku em projeyekî çêkeyn navî bikeyn ev proje bibe xwendevan. Û ji navê wê diyar e keseke belkî heşxandinê neke tu bikêşî nav vê dîwana pertûka. Me rabû ev cihê giştî hatine bîra min wekî klînîkê nûjdara û qutabxane û sertiraşxane. Bes bihara bitir sertiraşxane lê dibîte sira. Genç tên rîn nexwarê belkî rojê cejn berî cejnê helkefta bi saeta rîn nexwarê. Ev ca da demê wan perwe neçîtin. Çend sertiraşxana danayne. Weke bi me behsê pertûkê evê tu danî eger em wekû Sehkênî ev e çi cure pertûk in te li çend ciha danayne? Heta nike dê bine 48 cih me lê danayn. 48 cih. Her cih her cihekî jî nêzîkî 50 60 pertûk em daynê. Min xwe lêkdan nekir em nizanim ka jimara pertûka dibîte çend çiko jimara ne ya girîng e. Ya girîng ka çend mifaşê tête wergirtin û ka ez tenê wekî yek kes di vê parêzgehê de dêşêm harîkariya çend akem çiko ez kesek tenê me û parêzgehe ya mezin e belkî piviyam tenê ve tiştekî mezin. Wekû pare tu yanî tu wergirî ji wî cihê evê tu Pertûka lê danî yan ne? Ya rastî jî babet babetekî xwebexşî yanî ya min vêtin harîkarî heke her min pare jê wergirtin dê çim xwe pertûkxaneke li bazarê vekem. Bes po çi ye ez xwe mesela heke min welew ez kirêdar im jî wekî berî nikeme ser axiftê ez kirêdar im û ez xwe tabî me dixwînim jî her bi rêka parey babetê ehlî. Bes ez bêjim ku ev kesê di destpêkê xêzana min û hevalêt min û welatên bila bila min fayekî jê wergirin ew dî neya giring e. Lew ez radibim bi danana van pertûk û bi van ciha heke min dît heftiyê kesek bi tenê jî bixwînî dibûm bes e. Belku ev e beref xwendinê ve bihêt û jiyana wî beref baştir e biçît. Tu va pertûka dikirî? Beşekî mezin ji wan em dikirîn û beşekî dî jî ev nivîskarê me gele cara wextê ez bo nimûne tu dê vê raportê li dev xwe belav key yan ez dê vîdeo kem li dev xwe belav kem wextê dibînim min ev proje hey ev jî harîkariya me dikin çi wextê ew pertûkê dixwe çap dikin belkî Yani elaqatê şexsî peywend. Wesa jî harîkariya me dikin bes bihara pitir ser milê min e rastî. Çi def layenekî ku harîkariya Ez neçûme dev nehêla ez çûme dev yanî ma dê çawa harîkarî jê kem ji dîr ve. Me hewl dayî çend bişîne cihetê bilind wekî parêzgehê wisa bes pa rêk nehate dan diyar e proje heta master lê têtin ew ji dibîn diyar e belkî dîwana wan berteng bît. Heta nûketel 48 cihan Li Duhokê û Îdara Serbixwe ya Zaxo te danaye. Li Îdara Serbixwe ya Zaxo bo nimûneke Duhokê da nêzîkî heft teke û li Zaxo heft teke vca ez ji bajêra derketîm nike mesela ne çûme Qesrokê û çûme Bagêra û çûme menteqa Kanî Masê û min li hemî cihayê danayîn bes ez êkî bi tenê me ez vêra nagihim çunkî Baş e pisyareke dumahiyê. Eg ji vî sertiraşxanê cihê hey. Eger cih nebî tu çi dikeyî meselen bo refa dika? Belê em berî pisyara sertiraşê dikin ka carê ew bi xwe pertûka dixwînît an ne û ka carê wî cih heye an ne. Heke cih hebît ev e karê me bi sanahîtir lê têtin dê 50 60 pertûkeka deynê. Eger me dî cih nîne em çîne ser ef û def dartaşekî bo hindek refa dika çê dikeyn û pertûkxane jî bo çê dikeyn û pertûka jî deynê. Em çîne def yekî ji wan sertiraşan. Ez destxweşiyê li Seyda Şiyan dikem ku ev mektebe bo min vekirî vêrê û bê beramber û bê çi tişt û taban harîkariya min kirî û her dem tê wekî dibêjin sehketê û tînî hêşta bo min wek dibêjin heke te mihtacî bî hêşta dibû te înim danim û vêrê û û alem yanî çi bijme te wek am naxînin xir pêk ve. Bes bi handekê tey mesela tên xînin malûmata jê welgirin. Pisyar ken wek e. Bele ser çava sax bin. Bele ev ek ji gencên parêzgeha Dihokê ye ku bi vî karî radibîtin. Min pisyar nekir ka kişan eve çend e tu vî karî dikê ve çend mayeke çend? Sal û nîva borî tin li ser vî projeyê berdewam. Eve sal û nîve. Nîve belê. Belê. Serkeftî bî. Ma wê sal û nîva ye heta niha berdewam e li ser danana pertûkxanan di nava sertiraşxana û cihên giştî de ser kîstê xwe. Ku nêzîkî 48 sertiraşxane û cihên giştî pertûk danayne wekû pertûkxaneyên biçîk di nava sertiraşxane xelk mifay jiyar girîtûn û pertûka dixwînin.